Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selatu selam ser temamê pêxembera be ji Adem aleyhisselam hetanî Muhammed aleyhisselatu vesselam. Çiqas pêxember hatine derbas bûne selatu selam ser teva be. Selatu selam qasî qitrê baranê ser Muhammed aleyhisselatu vesselam be. Selatu selam qasî qûmê behra ser Muhammed aleyhisselatu vesselam be. Selatu selam qasî belgê dara ser Muhammed aleyhisselatu vesselam be. Selata ser Pêxember aleyhisselatu vesselam adresa bütûnê îbadeta ye. Dîqet bikin zemanê îbadet tê kirinê ewilê wê da selat heye, sona wê da selat heye. Roja qiyametê gelek însan diçinin ji Resûlullah re dibên ya Resûlallah em ummeta te ne Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê dinyayê de we ez nas nedikirim. Dinyayê de we qe selat ser min nedihanî. Selata ser Pêxember aleyhisselatu vesselam dibe sebebê şefaeta Resûlullah aleyhisselatu vesselam. Selata ser Pêxember aleyhisselatu vesselam dibe sebebê efûbûna gunayê meriv. Merteba meriv yükselmiş dibe, meriv nîzîkî Xuda û Pêxember dibe. Çimkî Xuda di Qur'anê de gotiye eger hûn ji dibên em Xwedê hez dikin Muhammed aleyhisselatu vesselam hez bikin. Bibin tabi'ê Muhammed aleyhisselatu vesselam ez ji we hez bikim. Xuda Azze ve Celle di Qur'anê de dibêje dibê eger Muhammed aleyhisselatu vesselam ji we re çi got bikin ewî bikin, çi got nekin ewî jî nekin. Yê ku eva anayasa Xweda Qur'anê Ezîmuşşen teblîxê me kiriye pêşiyê bi xwe yaşamiş bûye paşê teblîxê me kiriye Pêxember aleyhisselatu vesselam e. Tênê cem Hezretî Ayşe ya Ayşe Resûlullah xiberdana wî çi bû? Hezretî Ayşe dibê we qey Qur'an nexwendiye. Xiberdana Muhammed aleyhisselatu vesselam Qur'an e. Xweda di Qur'anê de bitûnê însana uyarmiş kiriye Xweda Azze ve Celle. Xweda Yasîn suresî de Xweda dibê ya benî Adem, ya zuriyeta Adem, bitûnê însana re Xweda xîtab dike. La te'budu şeytane, şeytanê re îbadet nekin, nebin tabi'ê şeytan, riya şeytanê de neçin. Şeytan çi istek dike ew ê nekin. Innehu lekum aduwen mubîna, şeytan eşkere dijminê we, Müslüman gere dijminê xwe nas bike. Şeytan dijminê bütün însan e, bütün Müslüman e. Fe'budûnî haza siratun musteqîm, ji min re îbadet bikin. Riya rast îbadet me ji Xwedê re bike. Riya rast riya Qur'anê ye, riya rast riya Muhammed aleyhisselatu vesselam e. Ve leqed edelle minkum cibîlen kesîren efelem tekûnû te'qîlûn, Xweda Azze ve Celle dibê, şeytan pirî topluma perîşan kir, pirî însana perîşan kiriye, qe eqlê we tune, hûn qe dişmiş nabin, hûn qe ji vîya îbret hilnadin. Zemanê meriv însanekî re bêje, meriv bê tu ketî riya şeytan pir hêrs dikeve. Ê însan xwe bi xwe aha dişimiş bibe. Ew kirinê dike û yaşantê yaşamiş dibe. Sibê radibe heta nêvarê. Çi îş dike, çi re uğraşmış dibe, çi emelê dike, xwe bi xwe aha dişimiş bibe, zane ka riya Qur'anê de yan riya şeytanê de. Şeytan dibê nimêj neke, nimêj nake. Xweda gotiye tu nimêj bikî, şeytan dibê tu nakî. Mêrik nimêj nake. Gotina kê dike? Gotina şeytanê dike. Îtaa kê dike? Îtaa şeytanê dike. Îtaa Xwedê nake. Şeytan gotiye rojî negire, Xweda gotiye tu rojî bikirî. Mêrikê rojî nagire gotina kê dike? Gotina şeytanê dike. Gotina Xweda nake. Îtaa kê dike? Îtaa şeytanê dike. Şeytan dibê tu gıybetê bikî, Xweda dibê neke. Xweda di Qur'anê de dibêje însanekî bimire goştê wî însanê mirî tu ca xavî xavî tu ça nikarî bixwey, gıybetê jî wisa neke Xweda dibêje. Ama şeytan dibê bike. İnsanê sürekli gıybet dike, gotina kê dike, riya kê de, îtaa kê dike, ya şeytanê dike. Şeytan dibê hesûdê bike, Xweda dibê neke. Xweda dibê hevza xwe şerê hesûdê bike. Ne bi xwe hesûdê bike, ne jî însanê hesûd re bin heval. Ama şeytan dibê bike, merî jî hesûdê dike, gotina kê dike, gotina şeytanê dike. Şeytan dibê fesadî bike, Xweda dibê neke. Xweda dibê fesadî ji qetlê daha zortir e Quranê de dibêje. Ama şeytan însana re dibê bike. Ew însanê fesadî dike gotina kê dike? Gotina şeytanê dike. Riya kê de ye? Riya şeytanê de ye. Şeytan dibê qul heqî bixwe, heqê nas neke, Xweda dibê heqê nas bike, qul heqî nexwe. Nêzîkî qul heqî nebe, ez ê ceza bidim te. Şeytan dibê bixwe. Ew însanê qul heqî dixwe riya kê de? Riya şeytanê de. Îtaa kê dike? Îtaa şeytanê dike. Bêemriya kê dike? Bêemriya Xweda dike. Xweda gotiye zulmê neke, şeytan dibê zulmê bike. Ew însanê zalim ê ku zulmê dikin riya kê dane? Riya şeytanê dane. Îtaa kê dikin a şeytanê dikin. Bêemriya kê dikin a Xwedê dikin. Xweda gotiye kibrê neke. Tu çiqas mezin bibî, tu ne dikarî qasî çiya bilind bibî, ne jî tu dikarî erdê biqetînî Xweda dibêje Quranê de. Ama şeytan dibê kibrê bike. Çunkî dibê îlk min kibir kiriye. Tu yê roja qiyametê bibî eskerê min. Ez ê bibim underê te, ez ê bibim îmamê te, tê peyê min werî. Însan kibirê dike, însanê tekebirê dike, gotina kê dike, gotina şeytan dike. Riya kê de riya şeytanê. Îdia kê dike ya şeytanê dike. Bêemriya kê dike, bêemriya Xweda dike. Însanekî ku sibê rabe hetanî êvarê rind duşimîş bibe. Evan efalê han tê de mevcûd bin, îdia kê dike xwe bi xwe dizane. Riya kê de xwe bi xwe dizane. Ka riya Xweda û pêxembera de yan riya şeytanê de? Îtaa Xweda û pêxember dike yan şeytanê dike? Ew tiştê Xwedê yasax kiriye, Xwedê gotiye neke, tu bike ez cezayê bidim te. Ama ew tiştê Xwedê yasax kiriye şeytan dibê bike. Ew însanê sûrekli ew tiştê Xwedê yasax kiriye ew jî bike. Wisa yaşamış bibe. Ew însan riya kê de ye? Riya şeytan. Roa mehşerê de eva însana îmamê wî kê ye? Îmamê wî şeytan e. Ê pey kê here heşê, ê pey şeytan here heşê. Zemanê milet mehşerê de hev vediqete her kes îmamekî wî heye. Wetî însan dimire dikeve qebrê, nekîr munker tên sual jê dikirin. Jê re dibên çi? Îmamê de kê ye? Eger dinyayê de pey Quranê çûbe, dinyayê de îtaa Xweda kiribe, Dibê îmamê min Quran e. Ama dinyayê de Quran naz nekiribe. Quran îmam olarak qebûl nekiribe. Pey Quranê neçûbe. Sûrek li ra şeytanê dabe. Ew çax nayê bîra wî. Nikare bêje Quran îmamê min e. Şeytan dikeve qebra wî destê xwe dirî şeytan dike. Melaket we dijî sual dike Xwedayê te kê dest xwe dirî şeytanê dike. Pêxemberê te kê dest xwe dirî şeytanê dike. Îmamê te kê dest xwe dirî şeytanê dike. Çimkî dinyayê de wisa yaşamiş bê. Eqlê wî de Pêxember aleyhîsselatu wesselam di mer ça yaşamiş be wisa dimire. Meri ser çi exlaqî, ser kîjan rê yaşamiş be ser wê rê dimire Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye. Subhana rabbike rabbil izzeti emma yasifun ve selamun alel murselin. Ji kerema xwe re kanala Şakirê Kopê ser YouTubeê biecibînin, bişopînin, ji bîr nekin, abone bin, sipasdar im.